Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasin her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatu we selam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Çarê heyva Remezanê ji sala 1441ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhî selatu we selam Bo 27ê meha Nîsanê bû ji sala 2020 a roja Duşembê piştî mêja Mexribê piştî fitara li gundê Xelîla ê navçeya Kerboran bajarê Mêrdînê li herêma Torê me xwest ku em hedîseke Pêxember aleyhî selatu weselam ji xwişk û birayên xwe hêja re em parve bikin di derheqê îxlasê de Di derheqê ku mo tiştek kir xalis mo ji bo wî Xuda bike, niyeta me piştî ku bû ji bo Xuda, menfîeta wê li dinya û axiretê înşallah wê Xwe Teala bidê me em ê bibînin. Tişt ku bû ji bo wî Xuda ew tiştek beredayî û li boş naçe. Di vê derheqê de ayet û hedîs zehf in. Em ê ayetekê bêjin û hedîseke Pêxember aleyhî selatû weselam em ê bi kinîtî înşallah em ê bi bîr bênin. Îxlas, mana xalis, îxlas çi ya? Got tiştek xalis, muxlis bo Xwedê werê kirin. Yanî riyayî nekeviyê de. Ne ji bo ti kesî dî. Ne ji bo nav û dengê dinyayê. Ne ji bo ku hinek pesnê me bidin. Xalis, ji bo Xweda Tenê em emelekî em bikin jê re tê gotin îxlas. Rabbê Alemê di sûretê Beyyîne ayeta 50 de wiha ferman dike, Bismillahirrahmanirrahîm, Wa ma umîrû Emr û ferman li van ehlulkîtaba, li va fileh û yehûdiya emr û ferman li wan nehatibû kirin, Îlla bi vî tiştî yanî Xwedê Teala emr û fermana wa kiribû ku çi bikin? Liya'budullaha ku îbadet ji Allah re bikin, muxlisîne lehu'd-dîne dîn jê re xalis bikin. Yanî di dîn de kesî dî nekine şirîkê Xuda. Di ehkam dîn ew qanûna Xuda ew nîzam û şerîeta Xwedê ya ku Xwedê Teala ji me re şiyandiya. Ha di dîn de kesî dî em nekine şirîkê Xuda û hunefaa Xwedê Teala emr û fermanê me kiriya ku em ê henîf bin. Mana henîf çi ya? Yanî berê xwe ji dînê batil ê pûç em vegerênin bi bal dînê heq, dînê Îslamê ku dînê Xuda ya. Xwedê Teala emrê me wilo kiriya, We yuqîmu selata û emr kiriye ku li mêj bikin, we yu'tu zekate û zekata xwe bidin, aha we zalike dînul qeyyîme, aha dînê rast ev ya ye. Dînê rast, dînê ku îbadet ji Allah tenê re were kirin. Ji ti kesî dî re sertewandin û teslîmiyet newê kirin. Dînê rast ku tê de îxlas, xaliş bo Xuda dîn were kirin. Dînê rast, dînê ku henîf bê, yanî berê xwe ji dînê batil bizîvirênin bi bal dînê heq li ba Xuda ku dînê Îslamê ya. Dînê rast ku tê de li mêj bikin. Dînê rast ku zekata xwe bidin. A ev ya ye. Rebê alemê bi vî hawayî ji me re tarîf dike dînê xalis. Gelî temaşewana bila xêra we bê vê weşana zindî hûn jî babalê xwe re parve bikin. Bawer ke pirsgirêke ku. Gelî temaşewana bila xêra we bê hûn jî vê weşana zindî babalê xwe re parve bikin. Di vê derheqê de hedîseke Pêxember jî aleyhî selatu weselam em ê bi bîr bênin. Dîsa di derheqê îxlasê de ya wexta ku ji bo Xuda emelek hate kirin menfîeta wê li dinya û axiretê înşallah em ê bibînin. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê van ummetê beriya we de sê kes sê hevalê hev birêk ketin. Sê heb birêkekê ve çûn heta ku li wa bû şev. Li wa bû şev çûn ketine şikeftekê de. Şevê berê wa da şikeftê. Yanî ji bo ku li wa bû şev mecbûrî di navsera wî çiyayî de. Şikeftek hebû, çûn ketine şikeftê de ku em ê şeva xwe di vê şikeftê de bûrênin û siba em ê rêya xwe berdewam bikin. Çûn ketine şikeftê de lê belê kevirekî mezin ji jora çiyê ji wa deverê banî kevirekî mezin xindirî û hat deriyê şikeftê li ber wan asê kir, derî li ber wa girt. Van her sê hevala ji hev re gotin, Go îro kes nikare we ji vî kevirî we xilas bike, îlla go win dua ji Xuda bikin bi emelekî salihê qenc go we lîllah ji bo Xudê kiribê. Yanî bê kê ji we kê ji me emelekî salih, tiştekî qenc û baş ji bo wî Xuda kiribê, bila îro bi wê dua bike bê ya Rabbî Tu bi xatirê vî tiştî bike, vî tişta ku me ji bo te kirî û tu me ji vê derê tu me xilas bikî. Wekî dî çare nîna. Yanî li nav sera çiya kîna nekarin hewarê bigihêne xelkê, dengê xwe bikin, hewarê bikin kes hes nake û qeweta wa pê nakeve ku wî kevirî jî bidin alîkî. Gotin çare ev e yanî hûn dua ji Xwedê bikin bi emelekî xwe yî salih hûn bi ya Rebî tu bi xatirê vî kî. Zilamek ji wan rabû ser xwe got ya Rebbî du dê û bavê min e pîr û kal û îxtiyar hebûn. Bavê min û diya min a kal û pîr bûn îxtiyar bûn. Ti carî beriya wan min şîv nedixwar. Ne min ne zarwê xwe ne ehlê xwe me şîv beriya wana me nedixwar. Heta min şîva bavê xwe û diya xwe min nedabane wan ne min û ne zarokê xwe ne pîreka xwe me şîv nedixwar. Lê belê rojek ji roja ez dereng mam. Ez li çolê bi tiştekî ve mijûl bûm, bi îş û karekî ve ez mijûl bûm. Ez dereng mam heta ku ez hatim gobayê bi xwe ve çûna. Bi şev bavê min û diya min bê şîv ku ez bidime wana, ez hatim ku bavê min û diya min wê bi xwe ve çûna. Min çi kir şîva wa Min doht yanî şîrê wana, min çû ji wa re şîr ji heywana min doht û ez ê werim bidime wa ji bo şîvê. Ez hatim got xew dena. Min nexwest ez dê û bavê xwe ji xew şiyar bikim û min nexwest go ez beriya wa şîvê bidime xwe û zarokê xwe ez û zarokê xwe şîv bixwin. Ne şîv di ber min de çû xwarê, di ber min û zarokê min de. Ya min got ez ê beriya dê û bavê xwe ez ê çawa şîvê bixwim. Wê çawa ev şîv di ber min de herê xwarê? Û dilê min nadê ku bê wa ji xew raka, wa ji xewê jî qut bika. Dibê ez mame sekinî, li ber serê dê û bavê xwe ez wilo mame sekinî û zerka şîr, ew qedeha şîr, kotika şîr di destê min de ya. Ez jî li hêviya şiyarbûna wa mam. Min got kengî şiyar bibin ez ê şîva wa bidime wan. Şîva wa jî zerikek şîr ji wa re dohtibû. Ez mame li hêviya wa li ber serê wa mame sekinî, mame sekinî heta ku fecrê lê da. Yanî heta ber melayê sibehê. Û zarok jî li ber lingê min ji nêza dixew ve çûbûn. Ewana ketibûn ez û zarokê xwe mane bêşîv. Ber serê sibehê dê û bavê min ji xew şiyar bûn û min şîva wa da wa. Min şîva wa da wa ber serê sibehê. Ya Rabbî! Ev tişta ku min kirî, ev xizmeta ku min ji dê û bavê xwe re, ev qenciya ku min kirî, ya Rabbî, heger min ji bo wecihê te xalis min ji bo te kiribê, ne ji bo yî dunyewî, ne ji ber meqamekî dunyewî pesnê xelkê ku xelk pesnê min bidin, ya Rabbî heke min ji bo te kiribê, naxwe me ji vî kevirê ku li ser me asê bûya, me ji vî kevirî me xilas bike. Ev dua kir. Divê kevir bi izna Xuda hinekî ji cihê xwe lebitî. Kevir ji cihê xwe şemitî lê belê dîsa nikarîbûn jê derkevin. Ev yek. Zilamê di dua ew jî rabû ser xwe got ya Rabbî got keçameke min hebû zaf min hejê dikir. Yanî ji hemû însana bêhtir min hej wê keçama xwe ji wê hej qîzapa xwe dikir. Yanî zilamek bi çiqasî hej pîreka dike, min wil qasî hejê dikir. Dibê min daxwazî lê kir, yanî min dawa xirabiyê min li vê keçama xwe kir, keçama min qebûl nekir. Dibê rojekê ji roja sal salê xelayê bûn, tunewî bû, birçîbûn bû, halê min jî xweş bû. Dibê ev keçama min hat. Dibê hate cem min. Hewceya wê çêbû got ez dixwazim tu perena, tu tiştekî menfîeteke dunyewî bidê min. Dibê min 120 zêr min danê da lê bi şertê got destûra xwe li min bidê ku ez pê re xirabiyê û zinayê bikim. Min got ez ê bidime te bi şertekî. Dibê qebûl kir. Keçama min qebûl kir. Dibê çi zemanê ku êdî min kar kir, min xwe amade kir ku ez pê re rûnim xirabiyê bikim. Ez li ber rûniştim ku ez dest bavêjimê de. Dibê keçama min ji min re got, Îtteqîllaha, ji Xuda bitirse û bêyî heqê wê dest nede min. Yanî bê nîkahkirin, bê helaliya Xuda, bê mehrkirin dest nede min. Serê ewil keçama min qebûl kir jî. Wexta ku êdî min kar kir ez dest bidimê de, dibe êdî keçama min ji min re got ku Îtteqîllaha, ji Xuda bitirse, teqwaya Xuda bike û bê heqê wê dest nede min. Yanî bê mehrkirin, bê nîkah, bê helaliya Xwedê got dest nede min. Dibe wexta ku keçama min wilo ji min re got ji Xuda bitirse, dibe min dev jê qera. Min berê xwe ser guherand û digel ku zeh min hejê dikir jî û ew zêrê ku min dabûnê de jî min jê nestandin, min jê re hiştin. Ava li vê derê xirabî, zina, hatibû ber lingê wî, firset jê re hatibû weke ku bê firset hatibû ber destê wî, ber lingê wî, lê bi yek gotinê dev jê qera. Û digel ku hejê dikir jî, zaf hej wê keçama xwe jî dikir, bi çi dev jê qera, Îtteqîllaha, got ji Xwedê bitirse. Tiştekî dî negotiye, vê keçamê tiştekî dî jê re negotiye. Yanî wê keçamê sîleh nekiribûne serê wî de. Ji tirsa sîlehê dev ji wê xirabiyê neqera. Ji tirsa Xwedê dev jê qera. Got ya Rabbî heger ev qenciya ha min ji bo te kiribê, Ya Rabbî me xilas bika ji ber vî kevirî ku ser me bidê alîkî. Dibê kevir dîsa bi izna Xwedê bi qudreta Xweda ew kevir hinekî ji cihê xwe şemitî lê belê dîsa nikarîbûn jê derkevin. Kevir hinekî dî jî texepaş bû lê belê dîsa nikarîbûn jê derkevin. Ebû dido. Gelî temaşevana bila xêra we bê. Hûn jî vê weşana zindî ji hevalê xwe re parve bikin, hûn jî ji hevalê xwe re bişênin. Bila ew jî pê xeberdar bibin, Xwe Teala xêra we qebûl bike înşellah. Zilamê sisiya ew jî rabû ser xwe dua kir got ya Rabbî got min hinek karmend Emele bi heqdest min li ba xwe şixulandibûn. Yanî îş û xebateke min dikirin ku ez heqdesta we, ez ucreta wan ez bidime we. Hatin îş û karekî min kirin. Min heqdesta we, ucreta we da wana lê belê ya zilamekî li ba min ma. Yanî heqê xwe negirt û çû. Perê wî, heqdesta wî ma li cem min. Ew perê wî min jê re şixulandin, min ew perê wî pê tîcaret kir, min ew perê wî jê re zêde kirin heta ku gelek mal jê re çêbû bi keriyê pez, garana dewê a deveha wî dijwara min şivan girtin, hiriya wan a, şîrê wa, mastê wa, berxikê wa, kehrikê wa, golikê wa wî dî zêde bûn. Yanî kerîkek devehê wî, pezê wî, dawarê wî û şivan jê zêde kirin. Dibê piştî sal çend sala dibê ew hate cem min, ew ê ku li ba min şixulî bû û heqdesta xwe hiştibû, nestandibû çûbû. Dibê hat ji min re got, Hey ebdê Xuda! Ez hatime ku ew ucreta min e zemanekî, ew heqdesta min e wextekî ku li cem te mabû ez hatime ku tu heqê min bidê min. Ez hatime dawa heqê xwe dikim. Piştî çend sala, ka bê sê sal, ka bê çar sal bê yanî zemanekî dirêj ketibû nav berê de. Dibê min jî jê re got filan ey ebdê Xwedê ha ev tiştê ku tu dibînê ji keriyê paz ê dewara ê deveha Şivanê wana min şivan bi heq girtibûn, min got vana hemû yê te ne. Dibê ji min re got, ya ma tu henekê xwe min dikî, henekê xwe bi min neke. Yanî weke gotibê ev ne rast e, heqdesta min li ba te nehilqas bû. Yanî qey bila. Em ê bi perê îro bêjin bila milyarek bê. Milyarek li balê hebû. Ê niha êdî kerîkek pas, kerîkek dewar, deve, çêlek. Ê got henekê xwe min dikê. Min jê re min got filan kes ez henekê xwe bi te nakim. Perê te bûn li ba min, min ew pera ji te re şixulandin, min zêde kirin, min da bi paz, min da bi çêleka, kehrikê wa çêbûn, berxikê wa çêbûn, min firotin, ji zêde kirin, min xizmeta wa kir, şîrê wa min firot, hiriya wa min firot, penîrê wa min firot, min jê zêde kirin, netîce bû ev. Min malê te hepis nekir, min malê te nekire kîsikî de, min nekire binê erdê de, min nehiland. Min perê te ji te re şixulandin, min tîcaret pê kir û pere perê te na. Hemû ji vî perê te zêde bûne, heq heqê te ya. Dibê rabû ew keriyê paz, dewar, çêlek, deveh dibê dane pey xwe û ajot da pêşa xwe û çû. Yek tişt jî ji min re neşt. Hemû ji xwe re birin. Min danê de min got heq heqê te ya. Hemû dan pey xwe û çû. Ya Rabbî ev qenciya ku min kirî heger min ji bo rizaya te, min ji bo xalis wecê te kiribê, Ya Rabbî me ji vî kevirî xilas bike ku ev kevir ser me derkeve. Dibê kevir îdî bi timametî bi izina Xuda kevir ji wê dirê ji cihê xwe derket û deriyê şikeftê li ber wa vebû û derketin û meşiyan û biriya xwe de çûn. Ava hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam dibê di van ummetê beriya we de ev tişt qewimiye îdî Pêxember vê ji me re dibêjê. Çima Pêxember aleyhî selatû weselam ji vê ji me re dibêjê? Got em jî ji xwe re ders û îbret jê bigirin. Me ji vê dê me çi fam kir? Zilamê ewil got ji dê û bavê xwe re ev xizmet û qencî kiribû. Ka got em bane ji dêla wî zilamî. Em hatin got va dê û bavê me di xew de ya. Em ê heta serê sibê li ber serê wî mabana got şîva xwe bixwe. Ya me got bane korî ma wî kirî. Ê de bila ne raza bane min ê şîva wî da banê da. Ez nikarim heta serê sibê û zerka xwarinê destê min de li hêviya wî bimênim. Me em li hêviya wî nediman. Ava ev te'b, ev xizmet lillah xalis ji bo Xwedê kir. Xwedê Teala jî hê li vê dinyayê ew qenciya wî jê re netîce da û ew qenciya wî fêkî pê ve çêbû, menfîet ji xwe re jê dît. Ji xwe Rebbê Alemê di ayeteke dinê de jî dibêje, Emera Rabbukum Rebbê we emr û ferman kiriye ella ta'budu illa iyyahu ji wê pê ve îbadet ji ti kesî dîre nekin. Wa bil walîdeynî îhsanen û ji dê û bavê xwe re qenc bin. Ji dê û bavê xwe re qenc bin. Mezê Rebbê Alemê wilo emir dike. Di hedîsekê de Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê, Kîjan şexsê ku dê û bavê wî bi pîrîtî giha binê de, her du yan yeke tenê, yek ji wan, dê û bavê xwe bi pîrîtî dîtibin û neketibê cennetê de wey xwelî li serê wî bê. Yanî însanekî ku dê û bavê xwe bi pîrîtî dîtibin, Yanî ceneta wî weke ku bê hatiye ber lingê wî. Heger ji wan re qenc bê, baş bê, dilê wan nehêlê xizmetê û başiyê ji wan re bike, fidakariyê ji wan re bike, wê Xwedê Teala cenetê jê re lebênê. Wela ku dilê wan bihêlê û xizmetê ji wan re neke, ew ya wî cenet ji destê xwe derxist. Xwelî li serê wî bê. Ji hedîsa yanî zilamê di dua got serpêhatiya xwe gotî, got go wela keçama min min hecê dikir jî xweyî bo ez pê re zinayê bikim lê belê ji tirsa Xwedê min dev jê qera min nekir. Eva ev jî hate fêmê go wexta go xirabî tiştê heramî wene ber destê min ho jî û tu bê wela lillah ji ser xatirê Xwedê ez nakim Ev jî xêreka zeh mezin a. Ji xwe Pêxember aleyhî selatû weselam di hedîseke din de dibêje, dibê heft sinifê însana hene roja qiyametê a di bin seha erşê Xuda de ne. Yek ji wana ew zilamê ku pîrekeke xweşik dawê lê bike û ew zilam jî bêje nawala ji Xwedê ditirsim. Yan jî vê carê Zilam dawê li pîrekê bike ew pîrek jî bê na wela ez ji Xuda ditirsim. Eva xirabî hatiye ber destê wa û bê na wela em ji Xuda ditirsin avana di bin sa erşê Xudê de ye. Heft sinif hene. Yek îdî hey ew mesele vebû em ê wê hedîsê heft sinifa em ê timam bikin. Dibe yek ji wan jî ew serokê ku edaletê bike. Êdî heskê serokê mala xwe bê, heskê serokê gund bê, heskê bajarekî bê, heskê dewletekê bê. Yanî ê ku di bin emrê wî de ne edaletê ji wan re bike, ev jî roja qiyametê di bin sa arşê Xwedê de ye. Yek ji wan ew xortê ku hê bi xortanî bi îbadetê Xuda ve mijûl bê. Di xortaniya xwe de bi îbadet ve mijûl bê. Ev jî roja qiyametê di bin sa arşê Xuda de ye. Yek ji wan jî ew ê ku qelbê wî her tim bi mizgeftê ve girêdayî bê. Diçê mêja nîvro çavê wî li esrê ya. Diçê esrê çavê wî li ya mexribê ya wilo. Yanî çavê wî li çûndina camiyê û mizgeftê ya ku herê mêja xwe bi cimatî bike. Ev jî roja qiyametê di bin sa arşê Xwedê de ne. Yek ji wana du mislimanê ku lillah ji bo Xwedê hej hevdu bikin, hejêkirina wan jî ji bo Xwedê bê û xeyda wan jî ji bo Xwedê bê. Wexta ku du jev xeyîdin bila xeyda wan jî ji bo Xwedê bê. Wextê ku hej hevdu kirin jî bila hejêkirin jî ji bo Xwedê bê. Bila hejêkirin ne ji bo dinyayê bê û bila xeyd jî ne ji ber dinyayê bê. Ê ya me em çi dikin? Heger menfîeta ma dinyewî Di hev de hebê em ê hej hevdû kin. Roja ku menfîet nema me jê bixeyîdin. Hejêkirina me nebû ji bo Xwedê, xeyda me jî ne ji bo Xwedê ya. Û yek ji wan sinifa ew ê ku bi destê xwe sedeqekê, bi destê xwe yê rastê sedeqekê bidê, nehêle ku destê wî çepê pê bihesê. Yanî mane wê çê te xêrek kir lillah ji bo Xwedê bike. Ne ku ji bo xelk pesnê te bidin û ji bo nav û dengê dinyayê. Û yek ji wan sinifa ê ku roja qiyametê di bin sa arşê Xuda de ne, ew ê ku bi tenê bê û ji tirsa Xuda hêstir ji çavê wî werin, çavê wî hêstira bike, ew jî roja qiyametê di bin saha arşê Xuda de ye. Û yek jî me got ew zilamê ku pîreke xweşike spehî dawê lê bike, ew jî bêna wela ji Xuda ditirsim. Yan jî keçikeke ku êdî kurik dawê lê bike, ew keçik bêna wela ji Xuda ditirsim. Zilamê sisiya li vê derê çi kiribû? Heqdesta wî însanî ew ê ku li balê xebitîbû û heqê wî nexwar, hişt li ba xwe û şixuland û pê tîcaret kir, malê wî zêde kir û pey re malê wî dayê da. Ava li vê derê ev tişta henê erê hingî karîbû bêje heyra heqê te çiqasî bû li ba min? Mesela milyarek bû. Ha ji te re milyara te yan ha ji te re du milyarê te wela ev keriyê pez û dewar û çêleka min te pê re dîtiye ez nadime te. Ma karîbû bê çi? Hatibû dawa heqê xwe tenê dikir. Milyarek li balê mabû. Mesela serê ewil got ku henekê xwe min neka. Ya got ne henekê xwe bi te dikim. Yanî ku hingî bigota niha ji te re milyara te nikarîbû yanî tiştekî bêjê. Lê wî nizanîbû lê Xuda zanîbû. Ev lillah ji bo Xwedê kir. Erê dunyewî ew pere li balê neman, ew pas li ba xwe nehişt lê menfîeta wê hat wê şikeftê de Xwe Teala kir ku jê xilas bûn. Naxwe me ji vê hedîsê me çi fêm kir? Em em jî dikarin weke vana bikin. Însanekî ku ji bo Xwedê emelek kiribe, tiştekî qenc kiribe, siba li wî jî tengayîkek çêbû, mosîbetek, belakek hate serê wî, ew jî karê bi vî emelê xwe yî salih be ya Rebbî min bide xatirê wî û wilo ji xwe re dua bike. Yanî ew jî karê. Êdî em ji xali ji bo Xwedê tişina bikin, deqene halo di tengayiyê de Xwe Teala me bidê xatirê wan qenciya. Naxwe ti carî menfîet beredayî naçê. Divê ku em xalis ji bo Xuda em bikin. Li dinyayê jî û li axiretê jî înşellah em ê menfîeta wê bibînin. Gelî temaşevana bila xêra we bê. Hûn jî vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin. Ê ku pirs belê. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat gelek hevala selam daye em ji wan re dibêjin aleykum selam Xwedê ji wan razî bê Xwedê xêra we qebûl bike û hinek hevala pirsiya pirsa min kirina ev kî ye çi keseke navê wî çi ya navê min Abdullah Kurdî Xelîlî Abdullah Kurdî ji gundê Xelîla ê navçeya Kerboranê bajarê Mêrdînê. Ez li wê dirê dimînim. Niha li Xelîla em vê weşana ha zindî em dikin. Nêzîkî Kerboran bi tirkî navê wê dibe Dargeçît. Nêzî Midyatê, Germavê, li alî Bota û Hezexê û Midyatê wan dira ev der dimêne. Belê gelî temaşevana bimêne di xêr û xweşiyê de. Wa esselamu aleykum we rehmetullahî we berekat. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.